Leyla Qasım, sala 1950 duan da li başûrê Kurdistanê li Xenekînê jî dayîk bû. Jiyana wê li dişî dergîrkeriyê û ji bo azadiya gelê Kurd bi nav tekoşîneke bêhempa de derbas bû. Leyla, sembola azadiyê ya jinên Kurd li dişî dergîrkeriyê bû. Rahperîna wê ya li dişî metingeriyê ilhameke mezin da jinên Kurd. Keft û left û berxwedana wê ya ji bo bi destxistina mafên Kurdan îro di dilê milyonan de zîl dide. Leyla, 46 sal berê ji aliyê rejîma Baasê ve hat îdamkirin. Leylayê li sêdareyê ji celadan ve gotibû. Hûn dikarin min bikujin, lê mirina min dê gelê min zêdetir hişyar bike. Di 46-emîn salvegera şehadeta wê de em Leyla Qasım, şoreşgera Kurd, bi rêzdarî û bi minnet bibîrtînin. Ala rûmetê îro di destê milyonan leylayan de li asîmanên azadiyê badibe.